Giregirên pêdekewîyenekê îro ji bo maaşê hatin bahev, ji bo pereyan. Yani hûn ê bêjin ev tiştek xirab e, helbet na, lê pirsgirêkên hê mezintir hene li Herêma Kurdistana Federe, mesela çênekirina hikûmeteke, têkiliyên nebaş li gel Bexdayê îro ji bo maaşê hatin bahev. Baş e heta îro çima nedihatin bahev, em pêşî wê bêjin. Serokê pêdekê Mesûd Barzanî nedixwest li gel serokê yenekê Bafıl Talebanî rûnê. Piçûk didît yan jî tiştekî din. Heta îro loma nehatin bahev. Îro ev yek hat şikandin. Çima? Ji ber ku Bexdayê gotiye ez maaşê naşînim. Maaşên karmendên Herêma Kurdistana Federe ev demekî ye ji Bexdayê nayê. İddiayekî din jî heye, dibêjin Bexdayê gotiye dest ji statûya Herêma Kurdistana Federe berdin, ez maaşê bişînim. Ev du xalên gelekî girîng in û îro bi pêşengiya Mesûd Barzanî li pir mamê giregirên yenekê û pêdekê hatin bahev. Kî hebûn di nav wan de? Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, li aliyê din serokê yenekê Bafıl Talebanî, cîgirê wezîrê Herêma Kurdistana Federe Qubat Talebanî û ji her du aliyan giregirên wan di civînê de bûn. Li ser maaşê axivîn, çawa herin Bexdayê maaşê ji wir bigirin û bînin li karkeran belav bikin. Piştî civînê daxuyanekî Kurd hat belavkirin. Gotin ji bo meseleya mafên malî û maaşên karmendê Herêma Kurdistanê bê çareserkirin, dê hewldan bêne zêdekirin. Di çarçoveya destûra bingehîn de dê xebat li ser vê yekê bêne kirin. Mesele ev e, bi kurtahî ev e. Helbet xalek din jî heye gotine ji bo parastina statûya destkeftiyên Herêma Kurdistana Federe. Çima? Ji ber ku Bexda vê yekê tehdît dike. Tu neyê bahev, tu hikûmetekî çê nekî, tu li hev nekî, helbet wê yên li jor wê dest bavêjin statûya te jî wê pereyê te jî neşînin. Em qala çi dikin? Em qala vê dikin. Bîstê dehê 2024 yani ji vir neh mehberê li Herêma Kurdistana Federe hilbijartin çêbû. Di hilbijartinê de pêdekî 39 kursî girtin û bû yekemîn. Yenekê jî 23 kursî girtin û bû duyemîn. Kursiyên din, partiyên din girtin. Ev neh mehe, her du partiyan li hev nekiriye ku hikûmetekî nû ava bikin. Li hev nakin. Her yek dibêjin gotina min. Û loma jî di nav de statûya Herêma Kurdistanê jî dibe mesela nîqaşê û nehatina maaşên karmendan jî. Neh meh derbas bûne, hikûmetekî nû tune ye. Di civîna îro de jî li ser sazkirina hikûmeteke nû tu agahî, tu nîqaş, tu nebûn. Bifikirin li cihekî hilbijartin çêbûye lê neh mehin li wê derê hikûmet tune ye. Mesele ev e, tu li hev nekî, tu neyê bahev, tu bi hev re xeber nedî, tu ji bo pirsgirêkan, ji bo çareserkirina pirsgirêkan gavan navêjî, helbet yên jor jî wê pêşî te bigirin. Hûn ê bêjin hatina bahev a îro gaveke girîng û xaleke girîng bû, helbet. Em hêvî bikin ev gavê wan wê hêzê de tir bin. Ev hatina ba wan, bahev wê hêzê de tir bin û wê rê li ber çareseriyê veke.